نه باش bu. Tamam şey. نشوف طفلك نادي مرحبا بك. بله ev kariha ofîsa me ya siyasî ya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya da pêşiya xwe û gelek dîtina çêkê partiyên li hundirê meclisê de partiyê ji dervî meclisê van mijarê sereke buara guftûgo bike ji bo mesela merceiye yani rojê tên karûbar tertîbat jê re hesabê hundirê meclisê re me bînin wê ji dervî meclisê re jî gefên Tirka hê li ser mantiqa me tewajda Amerîkî buhartên منطقê de yani mesela destûrê ya ev tiştê ku di navbera tîlafê û encûmenê de çêbûyî vê tariyê rastiyê dixwazin biryara me biryarekî Kurdî bê şirîkê encûmenê bi hesabê ji derve jî bin şirîkê wê di her tiştî de çi di merceiyê de be çi ji dervî merceiyê yani kesê di hundirê wê meclisê pê re wê ji dervî meclisê re jî şirîkê her tiştî bê qerara em bidin biryara em bidin madem girêdaye bi mesîrê Kurda ve em Kurd tev de yek bin dengê me yek bê ji ber gefê li ser me mezin in ji derdorê me dixwazin Kurd jî ku yekrêziya me çêbê ji ber ev yekrêziyê bê sedema ku em karibin va gefa li ser miletê xwe dûr kin bi alîkariya dewletê bi hêz yê di mintiqê de Amerîka bê Rûsya bê heqîqet şanda me ya Rûsya jî ev mijarê ha munaqeşe dibin bi va etrafê di hundirê meclisê de ji dervî meclisê jî ino em ji va dîtine em ê li kî dê bên çawa bin em ê çi karî bikin. Ev sedemê ku karê ku ofîsa me ya siyasî ya Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye dayî pêşiya xwe ev dîtinê he va mijarê sereke bi her kesî re guftûgo bike. Hate gotin berî fetrekê in wala Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye xetên sor dayîne li pêşiya terefna ew jî em tekîd dikin ji ji miletê xwe tev de li cem me xetê sor ser kesî nînin. Madem bê merceiya Kurdî ew merceî çi kesê xwe bînê karê rajê barê netewî Kurdî di Kurdistana Sûrî de em bêjinê ehle û sehlen ser sera ser çav. Bi rastî em kêfxweş in ku hevalê PDK-Sê em xwestin li vê dîtinê di vê dema hestiyar de ya ku lêvegera bilind ya Kurdî ava dibe em bi hev re guftûgo bikin li ser devera me ku ev tişt lê ava dibe û pêwîstiya ku hemû partiyê Kurdistana Sûriyê beşdar dibin di vê desteya giring de.